Salvegera Bendava Tişrînê diyarî şehîdên bendavê hemû şehîdên bendavê bi taybetî û bavê teyar dibêjim. Dibên bendav bi xwîyê xwînê bûye av e. Bavê teyar xwe da nave. Dibêm tu him bav bûyî, him heval bûyî. Kenê ser lêvên zarokan pêşengê cenga giran bûyî. Bendav xwînî bûye ave, bavê teyar xwe da nave. Bendav xwînî bûye ave, bavê teyar xwe da nave. Ne Kuba ye û ne Vîetnam e, ne jî Stalîngeran e. Ne Kuba ye û ne Vîetnam e, ne jî Stalîngeran e. Hunermend dikaribû hestên wê berxwedaniyê bi dengê xwe ji vî gelî re bigihanda çar parçeyê Kurdistanê. Hunermend ne tenê dikare li ser mesreha li ser dikê dikare bibêje. Hunermend li ku derê bê xwestin hevalekî gazî bê moral be dikare li ber rûnê bi saetan jê re stranan û helbestan û awazan ku heyanî quwet bidê kî, hêz bidê kî. Em hêza xwe ji kê digirin? Ji hevalê xwe digirin. Em hêza xwe em pê xeta şehîdan. Şanogerekî Kurda bûyî kenê ser li vê zarokan. Şanogerekî Kurda bûyo. Me jî sîngê xwe vekir li hember wê dijminî. Me got me asta tirsê êdî derbas kiriye, baya em canê xwe feda dikin. Top û bombe li me didin, baya em ber xwe didin, berxwedan jiyan e, em ê ber xwe bidin. Bi rihê gelhat û barîn û rêvanan em ê bi wî rihê tev bigerin. Ez dibêm roj baş Kobanî, siba te bi xêr Kobanî. Bira şehîdê me razin, rehet razin. Ji ber ku dayîk kalên temenê wan 70 salî ku meşê berê xwe dan bendavê ku ciyê xwe di nêv wê berxwedanê de girtin, bila dizanibin ku ev îrada li cem vî gelî heye. Çiqasa xwestin bi top û teyaran belkî milet vegerê îradaya me bişkînin lê ama nikan bû îradaya vî gelî bişkînan dana. Em fedayiyê Kurdistanê ne. Pêşengê cenga giran bûy. Bendav xwînê bûye ave, bavê teyar xwe da nave. Bendav xwînê bûye ave, bavê teyar xwe da nave. Yanî li ku der xetê cebhê be, li ku derê bê xwestin hunermend dikare rêveberiya cebhakê bike. Bila hunermend xwe kêm nebîne li mala xwe rûne nebe ez tenê li ser dikê bibêjim. Hunermend dikare cihê xwe di Kurda ve bigire. Bila zanibin ku dijmin ji sloganeke dayikê me ditirsê. Demê di hevalê jin digin hev Slogana wan dikin deng diçe wan dicirifin. Dema ew dayikên temenmezin di wê ser û sermayê de tenê xwarin û xwar vexwarina xwe biribûn ser wê bendavê rext û sîleh jî bi wan re tune bû. Û rixmî wê û em rûdiniştin min ji wan re stran digotin. Min digot ev dayikana hêja ye ku meriv ji bo Ji bo wan heya sibê meriv strana dibêje. Bi rastî ew dayikana dayikên şehîda bûn. Ji ber ku zarokên xwe li çeperê pêşiyê bûn. Dixwestin xwe bigihînin zarokan. Dixwestin nan bigihînin wan. Dixwestin li pişta wan bisekirin. Digotin ku zarokên me qediyan bira ser laşê me re derbas bin. Yanî ev ev moral jî hebû, ev riha jî hebû. Yanî bi wê berxwedaniyê, bi wî rihî ev di tarîxê de nebûbû. Di kîjan tarîxê de bûye ku tu sîngê xwe li hemberî gula vekî tu bibêjî ez va me. Vaye ez bê rext û sîleh dize ez ê li pêşiya te bisekinim. Yanî ev di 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 bendava Tişrînê ev riha ji jiyanê tevayî re da diyarkirin. Demê min moral ji wan re çê dikir, min moral ji wan dayika digirt. Min moral ji hevalê xwe digirt û belav dikir. Dengê me digihîşt hevalê me mewziyê cebhê wan moral digirt. Digot dayikê me li pişt me ne. Tu him bav bûy, him heval bûy. Kenê ser lê vê zarokan.